Rewşa Şêxmeqsûd û Eşrefiyê niha bi çi awayî tê meşandin? Em em behsa aliyê jiyanî bikin, aliyê xizmetguzarî, pêwîstiyê we, xeteriya herî mezin di ku de ye? Kerem bike. Vê mehê zivistanê de dest pê bikin. Ev meha dijwar yanî îro em ketine meha çêle. Rewşê Şêxmeqsûd û Eşrefî û Benîzê di rewşekî pir di zehmetî re derbas dibin. Rastî jî piştî em vê şerê şeşê mehê û ev ê şerê ê dawî hatî çêkirin rastî Rewşê vê gelî di milê em bên pêdîviyê wan jiyanî, em bên di her aliyekê de di milê serma de rewşkî pir dijwar û pir xerib derbas dibin. Rastî ev hikûmeta veguhêz ê ku piştî ev du carê êrîşî her du taxan dikin, yanî taxên ku giştî sivîl in, yanî sivîlên ku di vir de jiyan dikin zarok hene, însanên bi emir mezin hene. Ew zehmetiyên ku em bên li ser vê Gelên tentir her sê taxa de didin jiyankirin rastî jî şerekî pir nefsî ser vê civakê didin meşandin ku çawa ku em konibin îşte bi şer bi me nikonîn em ê hîsarê mehkûm bikin dijwartir bikin em ê şerekî nefsî ser me bidin meşandin rastî jî ev pîşê çavê dinyayê de. Ev bûyer tên qewimandin, tên meşandin. Ev şerê ku taybet li ser vê civakê tê meşandin rastî yanî ti kesî dengê xwe vê hikûmetê re nabêjin çima wisa dikin ku derdorê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ku ji Efrînê berê xwe dane bi derê ev her sê tax kirine dû pêşgirêkî pir dijwar û giran yanî ti kes dengê xwe vê re nake. Zêde gereke hikûmeta Şamê ê ku veguhêst li Şamê hîro dibê ez ji bo Sûriyekî giştî me. Lê çavê xwe ji wan re da miradê. Em bên mazot tune, kehribe tune, em bên av xwe dibe. Yanî çawa ku em konibin hinekî pêdîvê vê miletî pêk bînin, rastî jî em jî pir zehmetiyê dikişînin.